Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê roja duyê Êlûnê 2022 li ser birîna daran li Efrînê ji aliyê çekdaran ve daxuyaniyek belav kir û bang li civaka navdewletî û Tirkiyê kir ku dawî li binpêkirinên komên çekdara ên li Efrînê yên li dijî mirovahî û xwezayê bîne. ENKSê di daxuyaniya xwe de binpêkirinên hovane yên li dijî gelê Efrînê û xwezaya wê bi tundî şermezar dike. Van çeteyan di rojên derbasbûyî de li gorî çanda xwe yê wêrankar a mirov û xwezayê bi hev re darên daristana li navçeya Cêndiris, Bendava Meydankê û gundên derdora wê li qadên berfireh ên ku bi sedan hektaran tê texmînkirin, birîn. ENKSê serbar kir û got, Di demekê de ku em bi tundî van kiryarên dûrî exlaq û nirxên netewî û kêmaniya hestên li hember Sûriya û pêşeroja wê û armanca şoreşa gelê wê şermezar dikin. Encûmena Niştimanî ya Kurdî bang li civaka navdewletî û rêxistinên mafên mirovan dike ku destwerdan bikin ji bo rawestandina van çeteyan ji pêkanîna tawanên xwe yên li dijî mirovahiyê û jîngehê. Di daxuyaniyê de ENKSê bang li dewleta Tirkiyê kir ji ber ku ev herêm di warê leşkerî û îdarî de kontrol dike, berpirsyariya xwe bi cih bîne, ji sûcdaran hesab bipirse û herêmê bi şênayî û xwezaya wê ji vê destdirêjî û wêrankirina sîstematîk a bi destê van çeteyan biparêze. Her wiha Encûmanê bang li Îtîlafa Niştimanî kir ku bi erkê xwe ya niştimanî û exlaqî li hember tiştên ku li Efrînê diqewime bi cih bîne. Van tawanên hovane yê ku kîn û tolhildanê nîşan dide şermezar bike û kar bike ji bo rawestandina wan û derxistina tawankaran bo dadgehê da ku cezayên xwe yên dadperwere bistînin. Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji heştê Adarê 2018 ve di bin destê hêzên Tirkiye û çekdarên opozîsyon de ye û ji wê demê de xelkên deverê di rewşeke xerab û aloz de dijîn. Tevê wê yekê pêla vegera xelkê Efrînê bo zêda xwe berdewam e.